Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelek temaşevanên hêja şeva bi xêr be înşallah. Rabbê alemê rojiyê we, taatê we, îbadet û zikrê we qebûl bike înşallah. Me bigerîne ji wan însanê ku Rabbê alemê di Qur'ana pîroz de gotiye ewan kesê ku zakirin zikrê min dikin me ji wan kesa binivisîne înşallah. Ewan kesê ku bi gotinê xwe, bi bihîstinê xwe emel dikin me ji wan kesa binivisîne înşallah. Rabbê alemê me ji riyayê muhafaza bike. Rabbê alemê me ji ucbê muhafaza bike înşallah. Emelê me ji bo xwe qebûl bike. Gelî temaşevanên hêja malûm e însan di her îş û karê xwe de dixwaze ku îşê xwe bêkêmasî bike û îşnewî jî hebin dixwazin ku ew jî bêkêmasî were cî. Ji bo vê yekê em tev jî dema şixulekî me, karekî me hebe em li zanayê wî îşî digerin, li hostayê wî îşî digerin. Ji bo xatirê ku îşê me xweş çêbe, ji te re bêjim dirust çêbe, ji te re bêjim wisa baş çêbe. Ferz dema ku însanek ereba wî xirab bibe dipirse dibe kîjan hosta baş e. Em bêjin hinek nexweş bikevin dibêjin kîjan textor baş e. Te dî ji ber ku ew textor yan jî ew tamîrcî baş in mêrik du wereqa zêde dide dibe bera îşê min xweş çêbe. Û eger ku însan ne ehlê îş bin însan ber perê xwe nakeve lê ber wî îşî dikeve ku em bêjin ew însan ne ehlê îş e û rabûye teqapandiye tu ber wî dikevî. Ez rokê erebeke min hebû sa xirab bû min pê li xazê dikir xaz nedixwar. Ez çûm ba tamircî min got çi derdê erebê heye? Got ev bû jî qabilosî dibêjin ewa got ceryanê ew dikin. Ceryanê dide erebê. Got ew çûye. Min çû qabilok anî dîsa çênebû. Got ev qabilo ne orjînal e ji bo wê çênabe. Got ser çava. Ereba ereba Japon bû. Ez çûme serwîsaya min pirsî got ev qablo lazim e em Japonya bixwazin. Qabloya wî zemanê 20 wereqî bû. Ez neşaşim 150 bû ya 250 wereqe bû. Min dam ew qablo min ji Japonya anî. Min bim got ji te re kerem ke qablo. Dîsa ew kir dîsa çênebû. Min got vêga çi ye? Got la nizam. Ez zaf aciz bûm, min Xwedê ji te razî bim. Madem tu nizane çima te ji min ev qas çi dixwestin, çima te min xista vê qas mesrefê. Ereba min tuplî bû, ez çûm ba însanekî evê ku tupa falan emel dike, min jê re mesele got. Raşt e tornavîdekî careke tenê vîdek wisa guheran îşê min çû. Tornavîdekî tiştek mesref lê neçû. Ca ku îş zanayê wî bin, hostayê bin, çiqas kêfayekî tê. Însan ber pera jî naxe. Îdî İslam jî, İslamê de jî xisûsen însanê alim, însanê ku ji însanan re waza dikin, nesîheta dikin, em bêjin rêberê însanan e, xelk devê wa dimeyzêne ku ew jî hostayê îş bin, kêfa însana jî tê. Dema xeber didin, dipeyivin, gotinê wan, peyvê wan, xeberdanê wan li qelbê te çawa ku tu tîrekî lêxî wisa tesîr dike. Çima jî ji ber ku gotinê wan ji qelb tê. Ji qelb derdikeve li qelb tesîr dike. Eger gotin ji ziman derkeve tesîra wê li qelb tune. Îdî evan însanê han ji te re bêjim zanayê vî îşî ne, ehlê vî îşî ne. Xeber ji nedin carina hinek seydayê me û Xwedê ji belakê razî be. Ew wecihê wayê nûranî ku însan li wan dimeyzand yanî teqwa jê difûriya ji wecihê wan ekê. Teyîn Rabbê Aleme di Qur'ana Kerîm de dibêje, dibêje thîma sîmahum fî wucûhîm min etherî sucûd. Dibê sîmayê wan de. Di wechê wan de şûna secdê heye. Te dimeyzên ku sa şewq ji wan dibare. Ji wê taat û îbadetê ku kirine. Îdî te dît ustadê me Xwedê jê razî be teşbîha wan însanê ku ji te re bêjim yanî dibêjin û nakin dibe weke wan însanê ku textor in û ez ji te re bêjim tabîb in yan ew bi xwe nexweş in însana re dibêjin ka werin ez ê riya riya başiyê ji te re bêjim ez ê nîşanî we bidim. Ê tu nexweş î. Êdî ustad Xwedê jê razî be zehf mitewazî ye ustad Xweda jê re Bediuzzeman. Ca nabêje ey însana ez ê nesîheta li we bikim, ez ê van gotina ji we re bêjim. Dibêje ey însana ez ê çend heb nesîhet li nefsa xwe bikim, ez van gotina ne ji we re dibêjim, ez ji xwe re dibêjim. Hûn jî bi min re bihisînin. Ez kî me ku ez nesîheta li we bikim? Ez nexweş im, ez ê çawa riya dermankirinê şanî we bidim, ez ê bêjim êşa xwe wiha derman bikin, ez kî me? Îca ez ê hinek gotina ji xwe re bêjim û hûn jî li min bi min re bihisên. Ustadê min Xweda jê razî be. Îdî malûm e însan ku îş bide ehlê wî nakê zehf tişkî xweş e. Te dî Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm Sûre Nîsa ayeta 58 de dibêje, Estaizu billah, Inna Allahe ye'murukum en tu'eddul emanati ila ehliha. Dibê misoger, bêguman Rebbê Alemê emrê we dike ku win emanet bidine ehlê wî. Yani îş bidine ehlê wî nake. Tevî malûm e mufessirê Qur'anê jî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam. Wî jî gotiye, Îza duyi'atil emanetu fentazirîs sa'a. Gotiye dema emanet hata windakirin, zayîkirin li benda qiyametê bin. Qiyamet wê rojê ye. Roja ku îş nehate dayîn ehlê wî nakê. Îca eshabî dibêjin, Qale, keyfe îdaatuha ya Resûlallah. Dibê ew ê yanî emanet çawa were zayîkirin? Dibê îza ustidel emru îla gayrî ehlihî fentazirîs sa'a. Dema ku îş ji te re bêjim nehate dayîn ji ehlê wî nakê re, wê demê hûn jî li benda saetê yanî li benda roja qiyametê bin. Îca îro ez dixwazim ez îş bidime ehlê wî. Malûm e bi îtîfaq ji te re bêjim seydayê ulema a, serwerê sulaha a, şêxa, alima, weliya, Îmamê Elî Xweda jê razî be. Îdî Îmamê Elî Malûm e hinek gotinine wî hene û heqeten jî însan got xwîne, ji te re bêjim te dê çawa min got ku li qelbê însanan tesîr dike, wiha li însanan tesîr dike. Însana dibe esra seadetê. Wê esrê têne vî zemanî. Ca înşela îro îşev ez dixwazim di sohbeta me îro de ez ê xutbeke Îmamê Elî heye. Di derheqê wan însanê mutteqîn de ku ji Xweda ditirsin. Te dî em tev dibêjin ji Xweda ditirsin. Hinek îro jî hinek însan hene cilê teqwayê li xwe kirine, cil. Ew bi xwe ne mutteqî ne. Xwedê me muhafaza bike înşallah. Lê belê cilê teqwayê li xwe kirine. Xwe ji însan re wiha nîşan didin. Îdî Îmamê Elî hinek wesfê mutteqîna jimartiye. Li gor rîwayeta dibê dema ku vê we'za han dike, vê xutbe han dixwîne, dibê yek jê dipirse, tê cem Îmamê Elî, dibêje ya Îmam ka ji min re behsa însanê mutteqîn bike, ka ev însanê mutteqîn çî ne? Hinekî çend kelîma dibêje, dibê ev neke ne besî min zêde bike dibêje. Îmamê Elî dibê taqeta te tune ku ez zêde bikim. Dibê na zêde bike, ez ê ez ê taqet bikim. Bi dema Îmamê Elî ev xutba ku vêga ez ji we re bêjim, ku jê re dixwîne xwe dibê xilas dike, dibê ew zilam li wir bêhiş dikeve. Yanî her wekî ku bêje eger mutteqîn ev bin, ez kî me? Em ê em ê bi kur ve xilas bin. Îca înşallah îro ez dixwazim ji vê xutba Îmamê Elî çend qisma, çend rêza ez ji we re bêjim înşallah. Em li îmamê xwe bihisîn Îmamê Elî serwerê ewliya a, mutteqîn a. Qencê xwe de. Îmam Elî dibêje, Dibê ew însanê mutteqî wesfekî wa ew e ku di çavê wan de Rebbê wan mezin e. Ji xeynî wî ji xeynî wî nekê her kes biçûk e. Tê carna em însan na çavê xwe de mezin dikin. Meqam na çavê xwe de mezin dikin. Lê belê Rebbê alemê xwediyê temamê meqamê bilind e. Li ser rûyê erdê de tiştê heyî ku daye însana Rebbê alemê ye ê mezin jî ew e. Ji bo vê yekê dema em dest li mêja xwe dikin em bêjin Allahu Ekber. Ê herî mezin Xweda ye ji her tiştî meztir ew e. Dibêje Îmamê Elî, dibê ewnakê li hemberî cennetê dibê her wekî ku cennetê bi çavê xwe dibînin û li hemberî cehennemê jî her wekî wê cehennemê jî bi çavê xwe dibînin. Tu dibê qey dengê ew şewata cehennemê tê wanekê. Ew alav û pêtiyê wanekê bi çavê xwe dibînin. Bi vî şekilî cennet û cehennem ba wanekê bi vî şekilî ye. Yanî di emelê xwe de eger qencikî bikin dibêjin em ê her ne vê cenneta hanekê her wekî cennet li qarşî wanekê ye guh nade wa xweşikayî û delaliya dinyayê. Eger gunehekî jî bikin dibê qey cehennem li qarşî we li hemberî wanekê ye ew qas tirsek dikeve qelbê wanekê. Ji bo vê yekê dibê daîmî mehzûn in ew însanê mutteqî. Û dibê hêviyê wanekê ji dinyayê tune ne, ti hêviyê wanekê tune ye. Tu dibê ême pîlanê me hene, projeyê me hene. Plan û projeyê me em carna em bêjin, em bêjin em ê vî bikin, ji me ferz kim ez ê bêjim mêr bêje ez ê avayekî çêkim, ez ê bizewicim, ew ê zarokê min çêbin, ev qas ji torinê min re, ji neviyê min re, ev ji kurê min re, ji qîza min re, hê tiştek li meydanê tune ye. Lê bi ev însanê han ewqas însan ne ku ji dinyayê bêhêvî ne. Dinya li pey wan digerin. Lê belê ew dinyayê aciz dihêlin. Yanî dinya ti tiştekî ji wanekê nastîne. Wanekê ji wê ji wê fikra wanekê ji te re bêjin paş venagerîne. Dibê dema ku dibe şev ev însanê han dest bi taet û îbadet dikin. Dibe ayetê Xweda di wê tarîtiya şevê de yek bi yek dixwînin wisa. Tik Rebbê Alem bêje, Werattilil Qur'ane tertîla. Li ser manewînekê difikirin. Bi vî şeklî dema ku wê ayetê dixwînin huzn tê ser wanekê. Dibê dibê dermanê derdê xwe di Qur'anê de dibînin ev însanê hanekê. Dibê huzna wanekê ji te re bêjim Kedera wanekê li ser gunehê wanekê û dema ku ew gunehê wanekê têne bîra wanekê dibe girî hêztir ji çavê wanekê tê. Dibe dema ku Quranê dixwînin ayeteke Quranê ku em bêjin teşwîqa wanekê dike ji te re bêjim bi ser emelekî pêre pêre wê dikin dema ku men'a wan tiştekî dike wan ditirsîne Ji te re bêjim men'a xwe ji wê dikin. Nîvê şevê ev însanê han eniya wanekê di secdê de ye û di secdê de hêviya xifirandina gunehê xwe ji Rebbê xwe dikin û di secdê de hêztir ji çavê wanekê tên. Dema şevê de halê wa wisa ye. Dema ku dibe biro jî evan însanê han di biro de jî însan wisa zana ne. Ji te re bêjin dema ku însan wa dibînin tu dibê qey wisa têrê weke tîr çawa tu tîrê ji bo xatirê ku tu darê stûr in. Ji bo xatirê ku em bêjin tu wê tîrê zirav kî çawa tu bi kêrê bi tiştekî tu wê neke tu qeşêrî wisa tu zirav dikî dibê bedena wa jî wisa zirav bûye ji tirsa Rebbê alemê ji ezabê wî nake Weke tîrekî zirav bûne. Dibê dema ku dema ku însan li wanekê dimeyzênin dibê gelo ev dîn in? Ev dîn in ev însanê han. Îmam Elî dibêje ew ne dîn in lê belê îşkî mezin wan meşxûl kiriye. Weke dînan e. Tenê însanê dîn nizanin çi bikin. Ji ew ewqas tirsa xwe da, ezameta xwe da, ji te re bêjim fikirandina mirinê, roja qiyametê, Dema ku ew dehşeta roja qiyametê tê bîra wanekê weke însanê dîn li wa tê. Tê carna we dîtiye hinek însan. Te wisa xeber ne wisa Xwedê me muhafaza bike înşallah wisa muhîm dibihîsin te aqilê xwe winda dikin. Weka dîna li ba tê. Îca dibêje ev însanê han jî ji tirsa Rabbê alemê, ji tirsa mirinê, roja qiyametê tu dibêjî qey weke dînan e lê belê ew însan ne dîn in. Dibê ev însanê han bi îbadeta hindik ev însanê han pê razî nabin. Daîma îş û karê wan îbadet e, taet e û dema ku veqas taet û îbadet dikin jî emelê wan di çavê wan de ne mezin e. Carna ê me Xwedê me îslah bike. Em me çi kiriye? Wela îşev ez rabûme min ev qas li mêj kiriye û ev qas tesbîh kiriye û ev qas heta şeveqê ez bi zikr û taet û îbadet ez meşgûl bûm. Me ev qas ew kiriye. Elhamdulillah. Ew însanê han van taet û îbadetê xwe ji te re bêjim çavê xwe de mezin nakin. Daîma weke însanê sûcdar ku sûcê wî nake heye vî şeklê di xwe dimeyzên. Ku hinek însan peznê wan bidin ya bê tu çiqat însanekî wisa mutteqî, çiqat însanekî zanayî falan dibê kêfa wan nekê nayê wisa aciz dibin û dibêjin ya Rebbî wellahî tu jî zanî Ez ev însanê ku ev van xebera ji min re dibêjin ez ne ew im ya Rabbî tu jî min zanî. Lê ya Rabbî tu min bike weke zanna wan însana ku derheqê me de zan dikin. Dibêjin ew însan çi ez ne ew qenc im, ez ne ew baş im. Ya Rabbî tu ji bo vê jî tu li min negire ya Rabbî. Ne min gotiye we gotiye. Ji devê min ev xeber nederketiye ya Rabbî. Ez ne wisa me jî. Lê ya Rabbî ez hêvîdar im tu min bike weke wana kê. Te îcar ra hinek însan hene Xwedê ji wan razî be te derheqê seydayê de alima de husn û zanna wana kê dibêjin qey yanî li hewa difirin wisa. Yanî nabêjin ew jî însan ne weke me ne. Xetayê wan jî çêbin, qusûrê wana kê jî çêdibin. Her kes qusûrlî ye. Îdî derheqê ti însanî de malûm e însan nebêje ev bêguneh e. Her kesekî qusûrekê wî ji te re bêjim kêmasîkê wî neke ye. Îdî bi însanê mutteqî dibê dema ku însan peznê wan didin wisa ji xwe fedî dikin, ji xwe eyb dikin, ji Xweda ditirsin, dibêjin ya Rebbî tu jî zanî ku ez ne însanekî wisa me lê belê tu min bike weke zanna van însana. Dibêje Îmamê Elî Xweda jê razî be. Dibêje eger ku nefsa wî nakê tiştekî ku nexwaze, jê his neke pê bide kirin ew nefsa xwe cirm dike, ceza dike. Min heyata alimkî min xwend. Ev alimê han rojekê hevalê çine ziyareta wî Wisa ji xwe re xeber didin ev alim çi destmêjî. Meyzin ku şebeş li wir e şebeş. Şebeşekî li wir wisa rengê wî jî xweş ew dike. Ew jî tên dikarin vî şebeşê xwe hevalê wî ne wisa. Dirajine şebeş dixwin di meyzin ku şebeş şor e. Xwê pê hatiye dakirin. Ev alimê hevalî şaş wisa ji devê xwe dabêjin. Zaf çor kiriye. Di wê esnayê de ew alim tê hundir, destmêjayê xelat tê hundir. Di meyzêne ku fehm dike ku van însana ew şebeşê şor xwariye. Dibê Seyda dibê ev çi tişte te wisa kiriye? Dibê wela min nedigot lê belê madem wexar ez ê bêjim. Dibê va heftîkî nefsa min şebeş bidixwazim. Ez çiqa min pê re min şer kir min got yanî bisekeyanî rabû çû ew şebeş min da kirî. Ew şebeş demekî demekî nayê peydekirin belkî di wî zemanî de ya jî çawa ye. Dibê anî vê dirê min meyzan min biya nefsa xwe kir. Got ez jî zaf aciz bûm. Min got wiha ka tu bisekine. Min jî çû kulme xwe min bi wî şebeşê min da kir min got tu jî bixwe hadi hadi tu jî bixwe. Min nefsa xwe ceza kir. Ca însanê mutteqî dema ku nefsa wan rake bi wan tiştekî bide kirin, nefsa xwe ceza dikin. Nefsa xwe ceza dikin. Dîsa ev însanê han carna kêfxweş dibin. Kengî jî eger ku ev însanê han însanê mutteqî ji heramiyekî xwe dûr bikin, eger ku ji te re bêjim emelekî qenc bikin pê kêfxweş dibin. Eger îbadetkî bikin. Ya jî însankî mezlûm wînakê ez ji te re bêjim mesûd bikin. Bi vî şeklî ew însan kêfxweş dibin. Lê belê kêfxweşiya wayî mezin jî ku rojekê bigihîjine nîmetê Rebbê alemê, nîmeta wî, ceneta wî. Ev fikir, xeyala vî fikrî jî wanekê kêfxweş dike. Dîsa dibêje Îmamê Elî dibe ev însanê han hilmê wa bi ilm e. Helîm in, nerm in. Lê be ne wisa helîm ne ku wisa em bêjin bê ilm. Tê carinek însan hene helîmtiya wan e kê dûrî huzura we ehmeqtî ye. Hema kî ji we re çi dibêje serê xwe ditewîn. Dûrî huzura ew navê nake bênamûstî ye. Ew nake ne hilm e. Însan di cihê wê de hilmê nîşan bide. Li hemberê birayê xwe yê misliman, li hemberê însanê qenc. Û ez ji te re bêjim însana nezan bin jî ji bo xatirê teedîba wan nekê, edeba wan nekê, ji bo xatirê tu ehlaqê îslamî nîşanî wan bidî. Lê eger zalim zulmê te bikin, ji te re bêjim tadeyiyê li te bikin, hilma li hemberî zalima ev ehmeqtî ev nekê, ne hilm e. Bi hilmê we bi ilm ve ye, yanî hilm û ilm hev re ye, ilmê wan jî bi emel ve ye. Ilmê wan bi emel, yanî ilmek heye, ilmê wan heke heye, îca pê re emelê wan jî heye. Te îcarna hinek însan derdikevin tê li ber navê wan zan profesor û profesor falan. Zehf zanin xeber dî. Bi barê bi barê kera dûrî huzura we kitêbê we hene nivîsandine. Ê baş e emel emel tune ye. Lê ev însanê muteqî hem ilmê wanekê heye hem jî emelê wanekê heye. Îmam Elî dibêje ev însanê han nefsbiçûk in digel wê qas ku ev însanê li cem Rebbê alemê bi qedr in, bi qîmet in lê ber nefsa we piçûk e. Ti carî xweşkirjekî mestir nagirin. Çiqas xesletekî qenc e ku însan meziyeteke wî nake hebe lê belê nefs piçûk be. Dibêje nefsa wî çiştê ku bi dest xistiye kafî dibîne. Yanî çiyê wî heye. Berdak ava wî heye, gezek nanê wî nake heye. Dibê elhemdulillah ya Rabbî qenaetkar e. Çavê wî nake ne li jor e. Ne tiştê zêde ye. Ka meselin heyata qencê Xwedê ku îro di kitêba de ji te re bêjim di pirtûka de hatiye nivîsandin dema wan dixwînin çiqas însan ne qenaetkar in. Ti carî ji te re bêjim çavê wan ekê ne li mal û serweta dinyayê bûye. Ka meselin pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dema ku wefat dike hinek malek hindik li mala wî nekê. Di wê carekî pêlek wisa hişê wî çi tê dibe ma we ew bela kir. Ew bela kir. Dibe ez naxwazim tevî vî malê herime huzûra Rabbê xwe. Ez naxwazim. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibêje. Dibe evan însanê han şehweta xwe kuştine. Şehweta we heye Lê belê kuştine û qehra xwe jî quripandine. Qehwa qehra xwe jî quripandine. Yanî dema ku hêrs dibin hakimî nefsa xwe dibin. Yanî di şehwetê de jî û ez ji te re bêjim di qehrê de jî evan însanê han hakimî nefsa xwe bûne. Ahlaqê van însanan paqij e. Însan ewleyiyê bi wan tînin. Emîntiyê bi wan tînin. Sirrê xwe, beşartiyê xwe ji wan re dibêjin. Ew ti carê sirrê birayê xwe ji kesekî re nabêjin. Û ya dî jî eger neyarê wan bin jî şehedebûna rastî ev însanê han nahêne xwarê, paş ve nagerin. Neyarê wî be jî dibêje rastî ev e, ji te re bêjim derheqê wî de xeberdaneke neqenc nabêje. Gelê temaşevan nêja em ê navberekê bidinê înşallah piştî navberê dîsa em ê bernama xwe bidomîn. Gelê temaşevan nêja piştî navberê dîsa em bi hev dûrin. Me ji we re behsa xutba Îmamê Elî ku derheqê însanê mutteqîn de ku ji Xweda ditirsin çî ne, wesfê wan çi ne, me behsa wan ji we re dikir. Îdî Îmam Elî dibêje, Xweda jê razî be. Dibê ewan însanê mutteqî dibê dema ku diqeherin di qehra xwe de zulmê nakin. Dî ayeta Quranê jî heye. Dibê neyartiya wey însanekî bere nebe sebebê ku hûn jî. Ez ji heddê xwe derbas bibim. Carna însan diqehere. Tê hinek însan hene ji hineka diqeherin vê neqlê bêbextiyê dixine stûyê wan hekê de. Îftira li wan dikin. Ji te re bêjim eger ku mîsalen yanî ji wî qeherê be ji kurê wî jî diqehere, ji mirîşka wî jî diqehere û ji te re bêjim ji temamê oka wî diqehere. Birakî me li vê dirê heye Xwedê wî Xwedê me wî jî îslah bike. Ji yekî aqrabaya xwe xeyîdiye. Îdî kî go pê re xeberê li va jî xeyîdiye. Ey tamam çima tu ji wa dixeyîdî Xwedê ji te razî be. Tu ji wî xeydî çi sûcê van însana heye. Yani însan dema ku biqehre ez ji te re bêjim ji qehra xwe de ew kir zulmê neke. Îca ev jî di qehra xwe de zulmê nakin. Hezretî Umer Xweda jê razî be rojek yekî araq vexwarê wî hed dike. Îdî tê 80 darî lê dixin ez neşerim 40 falan di meyzînê go êgo lê dixe û sa bi qehr lê dixe. Tê malûm êgo hedê tetbîq bike lazim e bi hisê xwe wê îşî neke. En ev îşê hanekê cezayê wî ev e, hedê wî neke ev e, ceza ev e. Yanî gereke tu ji wî însanî tu neqeheriyan. Yanî ew însan Müslüman e, tu jê neqeherî. Tu ji çi biqeherî? Tu ji emelê wî biqeherî. Îmamê Umer dibêje bas e. Wî çilê dî li nexe. Çima? Dibê çunkî te bi edalet te ew nekiriye. Te ew yanî ber ew qehre te nebe sebebê ku tu ji edaletê tê ew bikî, tu zulmê bikî. Bîş însanê mutteqî dibê biqeherin jî zulmê li kesekî nakin. Însanê mutteqî ew kes in dema musîbetek belayek were serê wanakê ew însanê han zanin ku ji Rebbê alemê ye. Ti ji te re bêjin wisa bêumîdiyê nîşan nadin, wisa nahejin. Ji Rebbê xwe re hemd û senayê dikin û di ferahiyê de jî û di tengasiyê de jî şikriya Rebbê xwe dikin. Yanî êgo dide jî ew e, êgo distîne jî ew e. Wê demê tê ji kî bixeydî? Tê ji kî re tê tê hêrs bibî? Her tişt ê wî nakê ye. Dîsa dibêje Îmam Elî Xweda jê razî be. Dibêje ji bo ti însanekî ew însanê han guneha nake. Ji hij kî jî bike. Malûm e çiqas ji hij însanekî bikî li ber te bi qîmet be. Te dît hedîseke meşhûr heye ku Îmamê Umer dibêje ya Resûlullah dibê ez ji bavê xwe û ji diya xwe jî çêtir, zehftir ji te hez dikim, pirtir ji te hez dikim. Dibêje ey Umer dibê îmana te kêm e. Dibê çima ya Resûlullah? Dibê heta ku hicêkirina min ji te re ji nefsa te jî ne pirtir be, te tam te îman neaniye. Dibêje ya Resûlullah ez ji xwe jî zehftir hij te dikim. Ev bi vêga çêbû. Îdî însanekî ku dibêje ji Xweda bitirse, Xweda di dilê wî de ye. Hicêkirina esil ya heqîqî hubba Xweda ye. Ev hubbê dî tev mecazî ne. Tê hicêkirina Rebbê te ji serdestî her çî be, piştî ku ya herî mezin hicêkirina herî mezin ew e, dikarî ji êdî jî hez bikî. Lê lazim e tu hezkirin nekeve pêşiya hezkirina Rebbê te. Dibîn di mesela Yusuf aleyhisselam de jî û di mesela Îbrahîm û kurê wî Îsmaîl aleyhisselam de jî tedî her du pêxemberan jî zêde zêde hij kurê xwe kirin, zarokê xwe kirin. Rebbê alemê xwest ku van însana bi zarokê wan îmtîhan bike. Çi ku zehf hij wan dikin. Rebbê alemê ev xweş wan. Hizjêkirina min lazim e serdestî temamê hizkirina be. Îdî însanê ku ji Xweda bitirse, însanê mutteqî ji bo kesekî guneha nake. Ji bo kesekî ew însan guneha nake. Dîsa ev însanê mutteqî bê neheqî ti heqî îdia nake. Tevî xisûsen di vî zemanê me de mixabin gelek însanê ha heqê we tune ye heq îdia dikin. Xisûsen jî di navbera aqreba de. Ser malê dinyayê, ser erdê dinyayê, ser pertarê dinyayê. Hevdû dixapînin, bêbextiya dixin ser stûyê hevdû de. Ez gelek min dîtine ku bira û bira li hev xistine, bûne neyarê hevdû. Îftira hevdû kirine ji bo malê dinyayê. Însanê mutteqî eger heqek serê wî nake hebe Îmam Elî dibêje ti carî înkar nake. Dixwaze bere serweta wî tev here, çiştekê wî nake nemîne. Û ew însanê mutteqî şahid newin jî, ti şahid tine bin jî ew însan heqîqetê îtiraf dike. Ji ber ku zane di şahid ser milê wî nake her daîm dinivîsîn û ya herî muhîm jî Rebbê alemê wî nake dibîne. Elem tere ennallaha ya'lemu ma fi's semawati we ma fi'l ard. Tu nabînî ku Rebbê alemê maye di erd û esman de her tişt dibîne. Basîr e, elîm e, xebîr e. Her tişt dibîne, dizane, dibihîse, semî e. Te wesfê Rebbê alemê tiştek ji berê winda nabe. Ew nekê bê dizane. Ji bo vê yekê yanî ti carî ji te re bêjim yanî şahid newîn jî ji gotina heqîqetê ew însanê han nayê xwarê. Dîsa Îmam Elî dibêje Dibe însanê mutteqî navê nexweş li însana nakin. Navê nexweş li însana nakin. Bile di navbera însana de hinek însan hene nav nexweş nexweş leqab ne nexweş li însana dikin. Tey di Rabbê Alemî ev qedexe kiriye di Quranê de wela tenabezu bil elqab bi'sel ismul fusuqu ba'del îman. Însana bi leqaba bi leqab nekin. Ji koro, keçelo, nizam çiko tiştê ku însan pê aciz bibin. Tê di nava însana de vêga gelek însan hene bi leqabê wan têne naskirin. Ev leqab kêfa wî neke jê re nayê re beno. Lê belê ji ber ku her kes behsa wî dike ew jî mecbûr ew lê xweşa wî nake naşe. Mesela ferz kim dema ku tu leqabekî wilo tu ji însanekî bêjî tu nabêjî ev însanê han Pîreka wî heye, zarokê wî nakê hene. Zarokê wî nakê dema ku vê leqebê bibihîsin ku însan li bavê wa dikin, ew ê ber xwe bikevin, ew ê dilê wa bişike, pîreka wî nakê ji xwe eyb bike. Ne ew tenê ye. Yanî bi gelek ciya ve girêda ew însan hatiye girêdayîn. Ji bo vê yekê însan bi leqebê nexweş li însana neke. Leqebê xweş li însana neke. Tiştek jî hate bîra min, xusûsiyetekî gelê me ye Xwedê ji we razî be. Ez zehf wisa diecibînim, Xwedê kêmaniya wan nede. Carna ku mîsalen ferz kim carna mesela xusûsen ku qezake erebê çêdibû, te heb erebe li hevdu dixistin. Te dî yek ji wir derket, wisa bi hêrs çûne hevdu, çû ba erebê. Eger ew însan neheq be jî û eger pîreka wî, zarokê wî di erebê de be, Bêje qusura min nemêzîne, min nizanîbû pîreka te û zarokê te li cem te ne. Temam, oxir be ji te re. Ev ehlakî zaf xweş e, zaf şeref e. Ev xusûsiyet xusûsiyeta gelê me ya. Li cîkî dî dem neke tune ya. Xwedê ji we razî be înşallah. Em bêjin êdî di vê mesela leqeba de jî erê zarokê wî, pîreka wî ne li cem in, Lê belê dema bibihîsin ew ê eyb bikin, ew ê fedî bikin, dilê wan bimêne. Ji bo vê yekê evan leqebê hayî nexweş lazim em terka we bikin. Îja Îmam Elî dibêje, dibêje ev nakê ji te re bêjim. Wesfê wan însanê mutteqî ye ku ji Xweda ditirsin. Ev însanê mutteqî ji Xweda ditirsin ne zulmê dikin ne jî zulmê qebûl dikin. Malûma zulm Tiştekî zehf nexweş e. Rabbê alemê zulm heram kiriye. Zulma ser temamê mexlûqa. Ne bi tenê însan, ser temamê mexlûqa. Kam zenin di mesela qurbanê de rokî eshabî Xweda jê razî be kêra xwe tûj dike. Ew ê qurbanê jê kêra xwe tûj dike. Pêxemberê me jî derbas dibe. Dibê tu çi dikî? Ya Resûl ez ê qurbanê jê bikim kêra xwe tûj dikim. Li ber çavê pas. Dibêje ma tê wê heywanê du cara bikujî. Bizanin ew jî wisa wê dibîne. Dibê here kêra xwe li cîkê dî tûj ke. Nehêle ku heywan bibîne. Dibêje Pêxemberê me aleyhisselam tadeyeke biçûk ne li însana li heywana dahî jî Îslam qedexe kiriye. Pêxemberê me aleyhisselatu vesselam dema çe Medîna Minewwere Êdî dibe însanê wir devehê we barê zêde li wan dikin. Qanûn kî derdixe pêxemberê me aleyhisselam? Dibêje ji îro pêştir bira kesek barê zêde li deveyê xwe neke. Heta rîwayetek heye Bediuzzeman di Rîsaleyê Nûr de dibêje. Dibêje rokê devehek tê dibê xwediyê xwe şikayet ke ji pêxember re. Gazî xwediyê wê devê xwediyê wê deveyê kî ye dibê falan kes dikare vê dirê. Dibê çima te tehdeyê li vê deveyê dikî? Dibê ya Resûlullah kî ji te re got? Dibê devehê şikayet hate ji min re kir, gaz naxwe kir got ya Resûlullah xwediyê min tehdeyê li min dike. Îdî dibêje Îmamê Elî Xweda jê razî be ew ne zulmê dikin ne zulmê jî qebûl jî nakin. Em zulmê qebûl jî nakin. Însanê ku zulmê li me bike Çi çî mal be canê me malê me ji here em zulma kesekî em qebûl nakin. Em serê xwe naxine gem û hevsalek ti kesekî. Serê xwe ji kesekî re em natewînin. Dîsa Îmam Elî dibêje dibe însanê mutteqî ew kes in ku cînarê wanekê ti zirarkî ji wanekê nabînin, ji wan emîn in. Ji wanekê emîn in. Dîsa ew însanê mutteqî dibe ew însanê wiha ne ku Dema însanek belayek, musîbetek were serê wanekê bi vê kêfxweş nabin. Vê kêfxweş nabin. Kî dibe bere bibe. Ha vêka mîsalen di vê nexweşiya han de em ber temamê însana dikevin. Ne mislimana tenê. Ber temamê însana em dikevin ku di vê musîbeta hanekê de ne. Em dixwazin alîkariya wan bikin. Em dixwazin ku ev musîbet li ser temamê însaniyetê rabe. Ji ber ku ev tev mexlûqê Xwedê ne. Ev tev em bêjin ew ew kê Xwedê ne. Yanî ji bo vê yekê însanê mutteqî ku Xwedê jê razî ye, em bêjin musîbetek were serê însana pê kêfxweş nabin. Bîlaqîs ji bo rakirina vê musîbetê ev însanê hanekê ji te re bêjim kêfxwe dixebitin, ji te re bêjim li ber xwe didin. Ber xwe didin. Ji bo vê yekê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam gotiye, gotiye hûn di rêkê de herin, eger kevirek ser rê be, hûn wî kevirê ser wê rê rakin, ew ji we re sedeqeyek e. Çima? Ew ê tehdeyê bide însanekî, belkî serê însanekî însanek rê biterpile, bikeve xwarê. Bikeve erdê. Yanî qenciya însana, qenciya heywana jî ne însan, heywan bi xwe jî. Pêxemberê me aleyhi selam hedîseke sehîh de gotiye, dibê zemanekî pîreke neqenc hebûye dûrî huzura wê. Ev pîreka neqenc dibê rokê di cîkê de dimeşe ser rê tî dibe. Bîrek heye li ser riya wê nake. Tê ber bîrê ku avê vexwe, di meyîzê ne ku dewlik tine dewlika avê ku pê bikişîne. Û zehf jî tî bûye, ev pîreka han xwe diberde binê bîrê. Û şekala xwe derdix di wê avê vedixwe, ji bîrê avê vedixwe û derdikeve jorê, di meyîzê ne ku dûrî huzra we kûçkek, sayek, li dora bîrê çewtê, bi zimanê xwe ew dîwarê bîrê dialîse. Fehm dike ku ew kûçik jî weke wê tî bûye. Lê belê mixabin çiçek tune ku avê bide kûçik. Radibe xwe dibare binê bîrê, şekala xwe derdixe, avê dixe şekala xwe, bi vî şekilî derdixe jorê, bi şekala xwe avê dide wê heywanê. Pêxemberê me aleyhisselam dibêje, dibê Rebbê alemê ji bo rehma wê pîrekê gunehê wê efû dike. Em gunehê wê nakê efû dike bo ji te re bêjim yanî rehma wê nake. Îdî însanê mutteqî Bi bela û musîbetê ku têne serê însana pê kêfxweş nabin, bîraxîs ji bo rakirina we bela û musîbeta dixebitin. Dîsa însanê mutteqî dibêje di îşê dinyayê de dema ku ilmê wan neke wî îşî de gumana wan tune be eleqê xwe jê nayê. Ez fehm nakim. Fehm nakim. Xwedê ji we razî be. Îro em vê kelîmê em dibêjin fehm nakin. Em ji her tiştî fehm dikin. Her tiştî. Em çin cîkî yek behsa nexweşiyê dike çê dike em tabîb in. Yek behsa behsa çêkirina xanî dike em mühendîs in. Yek behsa tamîra erebê dike em tamîrcî ne. Subhanallah. Di mesela dîn de em alim in. Însanê me vê kelîme nizanin bêje wala ez fehm nakim nizanim. Nizanim. Em ji her çî fehm dikin. Em nekê ne ahlakî însanê Misliman. Tu fehm nekî bi Îmamê Şafiî 40 pirs çêkirin ji 39 gotiye ma ez nizanim. Însan got bêje ez nizanim pê kêm nabe. Îca hinek hene nizanin jî û xeber didin. Tenî xeberek ji wir anî ji wir anî ji wir ya bêje ez fehm nakim. Xilas fehm nakim. Vêga ez bêjim hinek xwendina min heye. Ev nake nayê wê manê ku her pirsê ku însana bikir ez zanim cewaba wî. Ez bêjim ez nizanim. Ya xisûsen di meselê dînî de. Mêrik xeber dide, fetwa xelet dide û ew însan jî bi wê fetwayê emel dike û ji xelkê re jî dibêje gunehê wa qas însanan dikeve stûyê wî de. Em bibêjin em nizanin. Di îşê dinyayê de dibêje Îmamê Elî ew însanê han dema ku ilimê wa tune be ji te re bêjim ew xwe nake. Kam bêjin meseleke ew ke di heyata pêxemberê me aleyhissalatu vesselam de min careke dî min ji we re behs kiribû ez neşaş bim. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam rojekê tê baxçekî xurma eshabî kesaxê dike, kesaxa xurma. Îdî kesaxê dike pêxemberê me dibêje dibêje ma te wisa kiribû ne çêtir bû. Dibêje tamam ya Resulullah. Ew jî wisa dike wextê xurma tê xurmeya kesî mezin ê biçûk in. Tê dibêjine pêxember xurmasî dibêjin xurma pêxember wisa biçûk in. Wisa biçûk tê. Pêxemberê me tê bi çima wisa bû? Dibêje Resulullah min biya te kir. Dibêje yanî wisa. Dibêje ya Musa min ji xwe re wisa got yanî îşê dinyayê de hûn çêtir in biyan biya min neke biya xwe bikin. Îşê dinyayê de em îşê xwe ji îşê însana em nayên. Çi bere îşê xwe bikin. Be îşê xwe bikin. Dîsa dibêje Îmamê Elî dibe însanê mutteqî ji te re bêjim Ji heqiyê dûr nabe. Daîma bi heqiyê be. Malûm e însanek ku bi heqiyê re be, hevaltiya heqiyê carna bedel dixwaze. Ti hevalê heqiyê bî, carna bedela wê jî tê bidî. Tê bidî. Carna ti hevalê heqiyê yî, ji te re bêjim tu ji malê xwe dibî, tu ji canê xwe dibî, tu ji welatê xwe dibî, tu ji malbata xwe, ezbata xwe, ji welatê xwe, ji her çî xwe dibî. Eger tu hevalê heqiyê bî. Lê belê digel vê jî însanê ku hevaldarê heqiyê ne ji heqiyê dûr nabin. Min pêxemberê me aleyhissalatu vesselam eshabî re ki hevalê heqiyê bûn. Tey çi ecêb hatine serê wan ekê. Bilalê Hebeş ewan kevirê wisa mezin dayne ser sînga wî nakê. Ji te re bêjim wî dixistin nava avê de heta ku wisa dixeniqî wisa hişê wî çû. Û hişê wî dihate serê nakê Digota ehed digot. Hevaltiya heqiyê dikirin. Ji heqiyê ti carî dûr nebûn ev însanê han. Ya însanê mutteqî wisa ne. Dîsa dibêje Îmamê Elî Xweda jê razî be. Dibê cimrîtî, qesîstî ti carî li xalibê wî nabe. Yani ew însan ne cimrî, ne qesîs e. Û ti carî çav bernade malê xelqê. Hinek însan hene hema çavbar mala xwe kê falan kes ev stan falan kes ev kir. Ya Xwedê dayê de ji te re bêjim yani ev hesûdî çi ev hesûdî. Hesûd însanê hesûd çiqas ew ke bo yek Rebbi Alem bêje we min şerrî hasidin îda hasid. Însanê hesûd. Însan dibêje Îmam Elî însanê mutteqî dema ku em bêjin ji bo ilm Ew jî tevî însana dibin. Yanî ji bo hînkirinê nabe ji xwe nefsa xwe mezin hesab nakin. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam gotiye, gotiye ilm çînê be jî herin ilmê xwe bistînin. Yanî standina ilmê de ew însan mitewazî ne. Dîsa dibe ev însanê han dema ku tiştekî dibihîsin, xeberdaneke xweş, xeberdaneke qenc, ilmekî Dibihîstin, hîn dikin, ne ji bo xatirê ku însana aciz bihêlin. Ne ji bo însana aciz bihêlin. Ne ji bo ku zehf ser xweş xeberdana xweş bikin. Yan jî ji bo xatirê xweş însana mestir bigirin. Malum e ev ilm feyda wê nake tune ye. Tedî hedîseke Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam heye. Dibê sê qisim însan hene Rebbê alemê heşra we beriya her kesî dike, yek vê jî alem in. Dibê Rebbê alemê gazî wan dike dibê we çi kir li dinyayê ji min re? Dibê ya Rebbî me ji bo dînê te me ilm me xwend, me em bûne alim û bî ilmê xwe me însan me ew kirin falan. Rabbê Alemin dibêje na, dibê we ne ji bo min kir. Ji bo xatirê ku însan bêjin falan kes çiqas alim e. Ez carna li ser va ekranê televîzyona ez meyzênim, Xwedê me va jî îslah bike. Hinek birayê me xeber didin. Meqseda wan wellahî ne ku ji xelqê re tiştekî bêjin. Dimeyzênin tiştekî ku mesela em bêjin farqlî û xelkê nebîstbe. Ez bêjim da ku xelkê behsa min bikin. Behsa min bikin. Bere xelk behsa wî bikin. Ne xema wî ye. Bi xerabî behsa wî dikin, bi qencî behsa wî dikin, ber behsa wî bikin. Mesela hinek fikr û ramanê hinek alimê kevin hene. Tey malum e alimê me kevin Xwedê ji we razî be. Hinek mesela de mesela fikrê wan zehf cihê ne, mesela zehf hevdu dûr in. Îca evan însanê wisa ku fikrê wan cihê ne, farqlî ne, gelek ji wan fikrê wan kes nizane zêde. Di kitaba de hene li ber ji ber ku meselê ilmî ne kesek van nizane. Îca hinek birayê me wan gotinê wan alimê kevin ku kesekî nexwendine îro tînin ji me re dibêjin Ji ber ku her kes nû bihîstiye, dibêjin qey ev nekê fikra wî ye. Ew jî nabêje ev ne ne fikra min e, ne fikra wî fikra wî alimî ye, ke ev ne weke fikra wî nakê. Îca ji te re bêjim van meselê ilmî di televîzyona de, ji te re bêjim îca em bêjin ew li ser ekranekî ye, dibêje yekî dî cewaba wî dide. Weke dîkê şer. Ew yekî dibêje, ew yekî dibêje, ew yekî dibêje. Ya ev meseleyê ilmî ne. Xelqê ewam nizane van mesela. Tu dikî ku ev însanê han şubhe bikevinin hişê wan de, di derheqê dînê xwe de bikevine şubhê de. Bikevine gumanê de. Dibêje işte ferz kim. Dibê İslamê de mezheb tune. Peygamber mezheb tune bû. Rast e zamanê peygamber de mezheb tune bû rast e. Ez qebûl dikim. Mezheb piştî peygamber aleyhisselam. Ê eger tu însana bê mezheb bike ew ê însan bi kur ve her. Ka min re bêje. He? Eger însanek temamê hedîsê peygamberê Xweda aleyhisselam zanibe. Karibe jê hukm derxe tamam ber pey mezhebê gîneçe. Ez qebûl dikim. Ka însanê wisa mêrik nizane nizane Fatiha xwe bixwîne. Tewî bê mezheb kir te avête meydanê. Mêrik şaş ma. Çi wê dirê, çi wê dirê. Paşî ji nava îş naderkeve dest bi mêjê jî berda û dest ji Quranê jî berda û. Tu vî însanê çawa tu rabî wisa tu dibêjî. Van meselê ilmî ew kî tu rabî ser televîzyonan dibêjî. Ev ne mesela wê derê ye. Ji însanan re bêje ka ew ê îmana xwe çawa xilas kin. Hafiza xwe ji gunaha were çawa bikin? Em ê çi bikin ku em xwe muhafaza bikin? Em nesla xwe muhafaza bikin, em çi bikin? Ey Müslümana, wa Qudusa me dibin dibin bin lingê van Siyonîsta de ka em çi bikin? Van birayê xwe em çawa wa xilas bikin? Ummeta Îslamê derdê wan, birçîbûn, tazîbûn, penaberî, koçberî. Ev însanê han ka em çi bikin ji wan nekê re? Ji bo vê hişê xwe bişixulin. Heta êvarê ew xeberdarekî dibêje, ew dibêje, ew dibêje. Xwedê we îdawet îslah bike. Ji bo çi? Ev ne mesele me îro ne. Ev mesele kengî zanî? Got weke esra seadet ti meseleyê me tune bin, ti meseleyê me tune bin, her cî bikeve bin hukmê Îslamê de, îdî îşê me tune, em ê ji xwe re em ê van mesela me xeber. Îca van meseleyê ku îca ev neket bin sebebê ku Misliman bi hev dikevin, dibine parçe parçe. Parçe parçe. Wê rojê min li ser înternetê min cî kiçik dît. Got me saziyek çêkiriye em hedîs û sunetê em qebûl nakin kî tê ber ber pey me were. Ka vêga ev zemanê wê ye. Gerek saziyekî tu çê bikî ku werin em ummeta Îslamê li ka em çi bikin kî tê bere were. Te derdê me çi ye? Tu li pey çi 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 çi. Êdî yanî Îmam Elî dibêje Xweda jê razî be, divê evan însanê wiha ji te re bêjim yanî van îşa we ne meşxûl in. Van însanek ew nakin. Îşê wanekê, îşê wanekê qencî ye, îşê wanekê başî ye. Ev însanê han, ev însanê han dema ku ilmekî hîn dikin, wî ilmî ne ji bo xatirê ku quretiyê bikin, ji te re bêjim va ez jî heme, ez, ez. Ez xwe wiha got bêjine ez hîç di wanekê nehesîm. Wiha gotin ez û ev xeberdana ez we devê wî de we bihîst hîç di wanekê nehesîm ne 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 di îrabê de mehella we tune. La mehella la min el îrab. Ez tune. Em hene. Ya di jî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam Seyyid li qewmî xadîm gotiye Seyîdê mezinê qewmekî xizmetkarê wî ye. Rojekê Pêxemberê me aleyhisselam di mala xwe de qasidekî dewleteke dîtî. Pêxemberê me ji wê kelî raştî avê sehabî avê bera dike. Ev qasid tê li wî leqay pêxemberê me tê. Dibêje bêje bira bêje hevaloya xwe ta. Dibe ka mezinê vî qewmî li kurê ye. Pêxemberê va sultanê wa pa li kurê ye. Pêxemberê me jî av destî wî de. Dibe seyyidul qewmî xadimuhum. Dibe mezinê wî qewmî vêga xizmeta wan dike. Nabêje ez im jiya bes xizmetkarê wan. Gelê temaşevan hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatina dawiya bernameke xwe yê dî heta bernameke din bi hev re bin bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.